Pêkhateyê hêja xebatkarên çapemeniyê li ser navê Platforma Saziyên Demokratîk em xêrhatina we hemiya dikin. Kombûna me ya îro ku daxuyaniya ku em didin wek hûn jî dizanin bi raya giştî jî waya baş dizane ji yekî cotmehê û 2024 vir ve bi rastî ji bo pêşeroja gelê Kurd û gelê Rojhilata Navîn em rastî jî bi kêliyên pir bi giring re em derbas dibin. Wek pêngava Rêzdar Öcalan a 27 Sibatê li ser aştî û civaka demokratîk ev pêngava dayî destpêkirin. Em bêjim heta îro salekî derbas bûye. Hên jî em bêjî gavên ku şênber ji aliyê muhataba ve hê nehatiye avêtin. 26 Cotmehê dîsa Tevgera Azadiya Kurd bi biryarekî pêngavekî nû da destpêkirin dîsa. Ev jî wê diyar dikir ku ji vê çareseriya demokratîk re samimiyeta xwe nîşan dide. Em jî li vê derê îro bi daxuyaniyekî em piştgiriya bi vê pêvajoyê hem jî yê ku muxatabên vê meselê berpirsiyariyên xwe erkên xwe bi cî bînin ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd jî ji bo çareserkirina pirsgirêka gela Rojhilata Navîn jî ew jî erkê xwe bi cî bînin em ê daxuyaniya xwe li ser vê qesê bidin em dîsa li ser navê Platforma Saziyên Demokratîk dibê hûn xêr hatin em ê mafê axaftinê bidine mamoste Emîn wê daxuyaniya me bi Kurdî bixwînin. Na, na. Ji çapemenî û raya giştî re. Em pêvajoya aştî û civaka demokratîk ku zêdeyî salekî ye berdewam dike ji bo pêşerojan gelên me wekî qonaxeke dîrokî dibînin. Ev pêvajo ji destdayîna hev a sembolîk lê watedar a di vekirina meclisê de di yekê cotmeha 2024 de heta îro bûye şahidê geşedanên girîng ên ku wê di bîra civakî ya me de şopên kûr bihêlin. Li gorî bangên Rêzdar Abdullah Öcalan Tevgera Azadiya Kurd îradeya xwe ya ji bo aştî û çareseriyê eşkere ragihand, bi darxistina kongreya xwe ya rêxistinî biryara betalkirinê girt û li dû vê biryarê merasima şewitandina çekan li dar xist. Ev gav ne tenê veguherîneke rêxistinî, di heman demê de deriyê serdemeke nû vekir ku tê de siyaseta demokratîk, çareseriya civakî û lihevhatina demokratîk pêş tê. Hevdîtina Îmraliyê ya di 27 Sibatê de hat kirin û li dû vî li dû wê jî banga aştî û civaka demokratîk daxuyaniyeke dîrokî bû ku zimanê aştiyê û zemîna siyaseta demokratîk kûr kir. Gotina Rêzdar Öcalan a ku di vê bangê de da a ku di vê bangê de anî ziman lihevhatina demokratîk rêbaza bingehîn e, meyla rastirîn a ji bo paşeroja paşerojê îfade dike. Gotina Rêzdar Öcalan a ku di daxuyaniya xwe ya bi dîmen dîmen de di nehê tîrmehê de anî ziman ez ne bi hêza çekê lê bi hêza siyaset û aştiya civakî bawer im ji bo gelê Kurd û hemû civaka Tirkiyeyê nexşeriya aştiyeke mayînde nîşan dide. Bêguman yek ji gavê herî krîtîk û pêşketî yên vê pêvajoyê jî biryara vekişîna hêzên Tevgera Azadiya Kurd a ji axa Tirkiyeyê ye ku di demek nêzîk de ango di 26 Cotmeha 2025 de hatiye dayîn. Ev biryar careke din samimiyeta pêvajoyê baweriya bi aştî û çareseriya demokratîk derxistiye holê. Biryara vekişînê ji bo lezdayîna pêvajoyê û vekirina riya siyaseta demokratîk û avakirina aştiya civakî xwedî girîngiyeke jiyanî û dîrokî ye. Niha dor hatiye ku dewlet ji bo bidawîkirina pêvajoya pevçûnê ya 52 salî û di vê qonaxa derbasbûnê de entegrasyona li ser zemîna siyaseta demokratîk gengaz bike, qanûnên hemwelatiyên azad, civaka demokratîk û sivîl bîne cih. Gavên dîrokî yên ku hêzên Tevgera Azadiya Kurd heta niha avêtine, ji bo bicîhanîna wan hemiyan qadeke gelekî hêja vekirine. Di warê sazîbûyînê ya pêvajoyê de jî gavê girîng hatine avêtin. Li meclisê bi tevlîbûna hemî partiyan Komîsyona Piştevaniya Neteweyî, Biratî û Demokrasiyê hatiye damezrandin û îradeyeke ku zemîna siyasî ya aştiya civakî xurt dike derxist holê. Lê belê heta niha komîsyona hatî avakirin bi Rêzdar Öcalan re ku muzakerevanê sereke yê pêvajoyê ye, pêşengê avakirina aştî û civaka demokratîk bi perspektîfa çareseriyê pêş xistiye, hevdîtin nekiribe, ji bo gelê Kurd û gelên din nayê qebûlkirin. Li ser vê bingehê ji bo Rêzdar Öcalan bi hemû beşên civakê re li ser pêvajoyê nîqaşên saxlem bimeşîne û bi rêziknameyên hiqûqî yên ku dê ji bo azadiya wî ya fizîkî bêne derxistin, bigihîje azadiya xwe hem ji bo me hem jî ji bo ku pêvajoya veguhere entegrasyona demokratîk şertek pêşîn e. Di qonaxa îro de eşkere tê dîtin ku li gel hemû gavên dîrokî yên Tevgera Azadiya Kurd lingê kêm ê ji bo pêşveçûna pêvajoyê cîhneanîna rêziknameyên hiqûqî û yasayî yên ku divê dikeve ser yên ku dikeve ser milê dewletê ye. Mayîndebûna aştiyê, peydakirina entegrasyona demokratîk û xurtkirina baweriya civakî ne tenê bi gavên yekalî, lê bi gavên dualî dê gengaz be. Serketina pêvajoya aştî û civaka demokratîk ne tenê serketina gelê Kurd e, wê bibe serketina hemû bawerî û nasnameyan, bi kurtasî hemû gelên herêmê. Bi vî avayî pêvajo wê siberojeke ronî li ser bingeheke rast a biratiya gelan û jiyana hevpar mayînde bike. Ji bo qonaxa duyemin û belkî jî qonaxa herî dijwar a pêvajoyê ye ku sazkirina aştiyê, xurtkirina siyaseta demokratîk û avakirina serdemeke nû ya li ser bingeha hemwelatîbûna wekhev e, pêwîst e ku dewlet rêziknameyên pêwîst ên hiqûqî, yasayî û îdarî derbixe. Em weke Platforma Saziyên Demokratîk di vê pêvajoyê de her gava ku heta niha hatiye avêtin bi qîmet, bi nirx û girîng dibînin û dubare dikin ku em ê piştgiriya gavên avaker ên ku dê ji niha û şûnve werin avêtin bikin. Di vê wateyê de bikaranîna zimanekî pozîtîf û tevgir ku li gorî ruhê pêvajoyê ye ji aliyê her beşê ve ji bo ku pêvajoya heyî veguhere muzakere û entegrasyona demokratîk gelek girîng e. Li gorî vê em bang li hemû gelên Tirkiye û Rojhilata Navîn, bawermendan, hêzên demokrasiyê, rêxistinên civaka sivîl, sendîka, odeyên pîşeyî, partiyên siyasî û beşên civakî dikin ku piştgirî bidin vê pêvajoyê û li vê derfeta dîrokî xwedî derkevin. Platforma Saziyên Demokratîk. Niha ji daxuyanî wê Tirkî were xwendin, hevala Hülya Aluqmên wê bixwîne. Sevgili basın emekçileri, sevgili katılımcılar ve şu an bizi takip eden tüm kamuoyunu sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bir yılı aşkın süredir devam eden barış ve demokratik toplum sürecini halkımızın geleceği açısından. tarihi bir dönemeç olarak görüyoruz. Bu süreç 1 Ekim 2024 tarihinde meclis açılışında yaşanan sembolik ama anlamlı tokalaşmadan bugüne toplumsal hafızamızda derin izler bırakacak önemli gelişmelere sahne olmuştur. Sayın Abdullah Öcalan'ın yaptığı çağrılar doğrultusunda Kürt Özgürlük Hareketi'ni barışa ve çözüme olan iradesini açıkça ortaya koymuş, örgütsel olarak kongresini toplayarak fesih kararı almış ve bu kararın devamında silah yakma töreni düzenlemiştir. Bu adımlar yalnızca bir örgütsel dönüşümü değil, aynı zamanda demokratik siyasetin, toplumsal çözümün ve demokratik uzlaşmanın öncelendiği yeni bir dönemin kapısını aralamıştır. 27 Şubat'ta gerçekleştirilen İmralı görüşmesi ve ardından yapılan barış ve demokratik toplum çağrısında barışın dilinin ve demokratik siyasetin zemininin derinleştiren tarihi bir açıklama olmuştur. Bu çağrıda Sayın Öcalan'ın ifade ettiği demokratik uzlaşma temel yöntemdir sözü geleceğe dair en gerçekçi yönelimi ifade etmektedir. Sayın Öcalan'ın 9 Temmuz'daki görüntülü açıklamasında dile getirdiği silahın değil siyasetin ve toplumsal barışın gücüne inanıyorum ifadesi ise hem Kürt halkı hem de tüm Türkiye toplumu için kalıcı barışın yol, yol haritasını göstermektedir. Bu sürecin en kritik ve ileri adımlarından biri hiç kuşkusuz yakın zamanda yani 26 Ekim 2025 tarihinde Kürt Özgürlük Hareketi güçlerinin Türkiye topraklarından geri çekilmesi kararı olmuştur. Bu karar sürecin samimiyetini, barışa ve demokratik çözüme olan inancı bir kez daha ortaya koymuştur. Çekilme kararı sürecin daha hızlı işlemesi, demokratik siyasetin, toplumsal barışın inşasının önünde açılma, önünün açılması bakımından hayati ve tarihi bir önemdedir. Şimdi sıra 52 yıllık çatışma sürecini sonlandırarak bu geçiş aşamasında demokratik siyaset zeminine entegrasyonu mümkün kılabilmek adına özgür yurttaş, demokratik ve sivil toplum yasalarının devlet tarafından hayata geçirilmesidir. Kürt Özgürlük Hareketi güçlerinin şu ana kadar attığı tarihi adımlar bütün bunları yapmak için çok değerli bir alan açmıştır. Sürecin kurumsal zemini açısından da önemli adımlar atılmıştır. Mecliste tüm partilerin katılımıyla Milli Dayanışma ve Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu kurulmuş, toplumsal barışın siyasal zemini güçlendiren bir irade ortaya konmuştur. Ancak oluşturulan komisyonun sürecin baş müzakerecisi çözüm perspektifiyle barış ve demokratik toplumun inşasının öncüsü Sayın Öcalan ile şu ana kadar görüşmemiş olması Kürt halkı ve diğer halklar açısından kabul edilemezdir. Bu temelde Sayın Abdullah Öcalan'ın toplumun tüm kesimleriyle sürece dair sağlıklı tartışmalar yürütmesi, fiziksel özgürlüğüne, özgürlüğüne yapılacak yasal düzenlemelerle kavuşması bizler açısından da sürecin demokratik entegrasyonuna evrine, evrilebilmesi açısından da öncelikli koşuldur. Bugün gelinen aşamada açıkla, açıkça görülmektedir ki sürecin ilerlemesi için eksik kalan ayak Kürt Özgürlük Hareketi'nin tüm tarihsel adımlarına rağmen devletin üzerine düşen hukuki ve yasal düzenlemeleri hayata geçirmemesidir. Barışın kalıcılaşması, demokratik entegrasyonun sağlanması ve toplumsal güvenin pekişmesi tek taraflı değil, karşılıklı adımların atılmasıyla mümkün olacaktır. Barış ve demokratik toplum sürecinin başarıya ulaşması yalnızca Kürt halkının değil, tüm inanç ve kimliklerin, kısacası bütün bölge halklarının başarısı olacaktır. Bu haliyle süreç aydınlık bir geleceğin, gerçek anlamda halkların kardeşliğinin ve ortak yaşamın kal kalıcılaştıracaktır. Sürecin ikinci ve belki de en zor aşaması olan barışın kurumsallaşması, demokratik siyasetin güçlenmesi ve eşit yurttaşlık temelinde yeni bir dönemin inşası için devletin gerekli hukuki, yasal ve idare düzen, idari düzenlemeleri yapması elzemdir. Demokratik Kurumlar Platformu olarak bugüne kadar atılan her adımı değerli, kıymetli ve önemli buluyor. Bundan sonra da atılacak yapıcı adımların destekleyicisi olacağımızı yineliyoruz. Bu anlamda her kesimin sürecin ruhuna uygun pozitif ve kapsayıcı bir dil kullanması, yürütülen sürecin müzakereye ve demokratik entegrasyona evrilmesi açısından da oldukça önemlidir. Bu doğrultuda tüm Türkiye ve Orta Doğu halklarını, inançlarını, demokrasi güçlerini, sivil toplum örgütlerini, sendikaları, meslek odalarını, siyasi partileri ve toplumsal kesimleri bu sürece destek olmaya, bu tarihi fırsata sahip çıkmaya çağırıyoruz. Demokratik Kurumlar Platformu.